Silav û rêz temaşevanê hêja, em di bernameya Helbestê Nemir de dîsa bi hev re ne. Em ê îro ji helbestvanê Kurd helbestvanekî mezin em ê ji we re bidine naskirin û em ê ji dîwana wî helbestekî bixwînin. Bi rastî di dîroka edebiyata Kurdî de, di dîroka Kurda de belkî şexsiyetekî gelekî hêja, gelekî bi qedir, gelekî mezin e. Em karin bêjin ji sê çar helbestvanê Kurdî yê mezin yek e û em bêjin gelek edebiyatsan di nav helbestvanê Kurd de wî herî mezin qebûl dikin. Ez karim bêjim we jî texmîn kir. Em ê îro ji Dîwana Melayê Cizîrî helbestekî ji we re bixwînin bi izna Xwedê. Lê beriya em helbesta Melayê Cizîrî ji we re bixwînin, em dixwazin jiyana Melayê Cizîrî bi kurtî bidine naskirin. Weke me gotî Melayê Cizîrî di edebiyata Kurda de, di dîroka Kurda de gelekî bi qedir e, gelekî hêja ye. Têrî li ser jiyana wî em karin bêjin tiştekî qet'î em karin 100% em bêjin belkî kêm in ew na, lê belê li gor em bêjin helbestê wî û li gor dîrokzan û nivîskara bi jiyaneke çawa derbas kiriye em ê bi kurtî bidine naskirin. Jiyanê ji me re gelekî bi qedir e û helbestê wî. Kerem kin em hev re jiyana wî guhdarî bikin, em ê pişt re helbesta wî bixwînin. Melayê Cizîrî li Cizîra Botan hatiye dinyayê. Navê wî Ehmed e. Lê mixabin dîroka ji dayikbûna wî em tam nizanin. Di vê mijarê de gelek rîwayet hene. Lêkolînernan gotiye di sedsala yazdehan de jiyaye û heta hineka jî gihandiye sedsala îjdehan. Qenadê Kurdo di pirtûka xwe de nivîsandiye ku Mela di sala 1540 de hatiye dinyayê û di sala 1556 an de wefat kiriye. Weke ku Qenadê Kurdo dibêje Mela di 16 saliya xwe de wefat kiriye. Di vê zanînê de xeletiyek heye. Ji ber ku ev zanîn rast be Melayê Cizîrî 16 sal tenê kirine. Ev jî dûrî aqil e ku Mela di 16 salan de gihabî vê mertebê û ev qas helbest nivîsîbin. Lê Mela bi xwe di şiîrê xwe de behsa ji dayikbûna xwe dike. Ji herfan meh û salê me nehat der şiklê falê me. Bi hesabê ebcedê 974 di derkevê. Ev dîrok rastî 1566 mîladî tê. Li gor rîwayetekê jî rastî 1570 yî tê. Di şiîreke din de jî behsa şaîrê îranî Şîrazî dike. Li gor ku Şîrazî di sedsala şazdehan de jiyaye, em karin bibêjin ku Mela ne berî Şîrazî jiyaye. Ji bo tarîxa wefata Melê jî Feqiyê Teyran malikek nivîsiye. Weke tê zanîn Feqî û Mela hemdem bûn. Feqî di malikekê de gotiye, Heft eyn û lam ji hev bûn cuda, şînî û girîn dîsa tê de. Em razî ne bi emrê Xuda, Heçî ji dergahê te tê. Li gor hesabên ebcedê yekûna van tîpan li teqwîma mîladî rastî 1640 tê. Hesabê ebcedê carnan hejmarek do li hev dernakevê. Lê ku ev tarîx rast bê Melayê Cizîrî di heftê saliya xwe de wefat kiriye. Navê bavê wî Muhammed e. Pêşî li cem bavê xwe xwendiye. Piştre li gelek parçeyê Kurdistanê wek Colemêrgê, Amedê û Heskîfê xwendina xwe domandiye. Îcazeya xwe ya mamostetiyê li Heskîfê ji Seydayê Mala Taha standiye. Wextê tehsîla xwe ya medresê xilas dike careke din divegerê Cizîra Botan. Li Cizîrê dibe seydayê medresa sor û bi hezaran şagird û mamoste li ber destê wî mezin dibin. Wekî tê zanîn dîwana wî tenê heta îro hatiye. Ji xeynî vê pirtûkê lêkolîner behsa pirtûkne din jî dikin lê mixabin heta niha ew pirtûkê wî hê nederketine holê. Dîwana xwe bi zimanê kurdî nivîsiye. Ev pirtûk hem di edebiyata kurdî hem jî di edebiyata dinyayê de ji çend pirtûkê herî hêja tê qebûlkirin. Di warê edebiyata kurdî de ev pirtûk şahîqe tê hesabkirin. Di dîwana wî de nêzîkî 2000 malik hene. Di vê pirtûkê de Melê behsa gelek mijaran kiriye. Li ser keyf û eşqa gel, derd û kulê gelê Kurd û ji ilmê zahirî û batinî qala her tiştî kiriye. Ji ber fêhmkirina vê pirtûkê zanîna ziman tenê ne bes e. Ji ber ku dîrok û felsefe û tesawuf û belaxet û eşq di nav hev de û bi awayekî estetîk hatine bikaranîn, ev kitêb zû bi zû xwe nade destê mirov. Di tesawufê de gelek mane bi temsîlî têne gotin û maneya xuya dike gelek caran jî xelet e. Ji bo fêmkirina wê hem ziman, hem ilm, hem edebiyat û hem jî xebat lazim e. Zimanê Melayê Cizîrê gelekî şîrîn û lihevhatî ye. Di helbestê xwe de gelek caran nasnavê Mela. Ehmed û Nîşanî bikaraniye. Dîwana Melayê Cizîrî cara pêşî di sala 1904 an de li Almanyayê ji aliyê Martin Hartmann ve hatiye çapkirin. Piştre Mela Ehmedê Zivingî ev kitêb şerh kiriye û tevlî şerha wê bi şiklê du cildan çap kiriye. Her şi'r li gora rêza alfabeya qafiye hatiye rêzkirin. Ev çap ya herî fesîh û fereh tê hesibandin. Ji bilî vana gelek çapê din jî hene. Dîwana Melê di nav gelê Kurd de gelekî meşhûr e. Gelek caran însanê nexwendî jî helbestê wî ji ber kirine. Axlebe jî di nav ehlê medrese û kesên xwende de pir bela bûye. Melayê Cizîrî piştî wefat kiriye di binê Medresa Sor de li cem tirbên malbata Mîrên Cizîrê hatiye definkirin. Tirba wî îro jî ji bo xelkê Cizîrê û gelê Kurd ziyaretgeheke pîroz tê qebûlkirin. Belê temaşevanê hêja me jiyana helbestvanê hêja ya Melayê Cizîrî me guhdarî kir bi hev re. Em ê niha jî ji Helbestê wî helbesteke hêja em ê bixwînin. Me di serê pêşî de jî got, Melayê Cizîrî helbestvanekî gelekî hêja ye û gelekî bi qedr e û di warê evîn û helbestê de jî em bêjin yê weke wî kêm in. Zimanê wî piçekî li gor zimanê helbestvanê dîn piçekî zimanî giran e ji ber ku peyvê erebî û farisî jî di nav de zehf in. Ji ber wê yekê Çekî zimanê giran e û ji xey peyva maneya wê jî gelek cara bi temsîlî em bêjin mecazî daye ji ber wê yekê helbesteyî tam nayne fêhmê. Em jî li gor fêhmê xwe li gor zanîna xwe em ê ji we re şîrove bikin, mane bikin. Kêmayiyeke me jî qusûreke me jî hebe ji niha de efû bikin. Dîlberê îro seher avê te cergê min didox. Yek li sîne yek li dil da lew ji min tên ax û ox. Temaşevan hêja em karin bêjin ev di nav helbestê wî de yeke piçikî zimanê wê fesîhtir piçikî zimanê wê belkî sivik e. Dibêje dîlberê îro seher îro dîlberê sibehê wextê sibehê avê te cergê min du dox dibê du dox avêtine cergê min cergê min kezebê min dibêjê dox em bêjin darekî ku pê em bêjin xelkê dixin di derna de dibêjin doq derna dibêjin doqik li herêm na dibêjin cuneh erê gotiye di dox avête cergê min û dibê yek li sîne yek li dil da dibê yek em bêjin li singa min ket û yek jî li dilê min ket lew ji min tên ax û ox. Dibê ez ne ji ber xwe ax û oxê dikim, ez dibêjim ev giriyê min û nalîna min ne bele sebeb e, ji destê dîlberê, ji derdê dîlberê, ji ber ku di doxilme xistine ez digirîm, ez gilî û gazinda dikim. Ax û oxê min ji dil tên, lê ji ber tîra qizil tên, yan ji kovanên dikul tên, jê dizê her xwîn bizox. Temaşevan hêja, dibê ax û oxê min ji dil tên. Bê ev giriyê min, ev nalîna min ji dilê min tên. Em karin vê bi du maneya fêm bikin. Weke ku bê maneyeke bi tewriye gotiye. Dibê ax û oxê min ji dil tên ji ber ku em bêjin wê dîlberê, wê nazikê dilê min êşandiye. Ji ber ku derdê eşqê, derdê evînê di dilê min de ye. Ji ber wê Ji dilê min tên ev girî û nalîn. An jî em karin bêjin ku ez ax û oxê min ji dil tên weke ku bê neşqestî tên. Bi rastî ye ez ne heneka dikim. Tilî di nav gelê me de dibê filan kes dibê ji dil ev îş kiriye. Bi rastî yanî ne bi heneka ne bi derewa. Ji ber wê gotiye ax û oxê min ji dil tên lê ji ber tîra qizil tên. Gotiye ji ber tîra qizil. Tîra qizil yanî tîra sor. Ji ber çi dibêje sor? Wextê ku tîr em bêjin dîlber ew nazik evîna wî tîrekî lê dixê dikeve nav goştê wî de di nav xwîna wî de sor dibê ji ber wê yekê gotiye ji ber tîra qizil û di edebiyata klasîk edebiyata dîwanê edebiyata em bêjin kevn de tîr jî mazmûnek e temsîlek e di edebiyatê de em karin bêjin temsîl ji mijgulê ji bijankê yarê ne. Yanî em bêjin li gora aşiq, li gor nêrîna aşiq ew bijankê dîlberê her û her weke tîran e û tavêjne dilê aşiq. Em dibêjin bir kevan in û bijank jî, mijgul jî ew jî tîr in, her û her li dijî aşiq. Dê yan dibê yan ji kovanên dikul tên. Dibê em bêjin birîna min jî bi du kul e, yanî ne kuleke tenê ye, hingî kulê derd û kulê min zêde ne, yan ji kovanên dikul tên, jê dizê her xwîn bizox. Dibê her û her ji birîna min jî xwîn diherikê û edab diherikê, ez dewamî. Di vî halê xirab de me. Xwîn ji dil coco rewan tê, wek eqîq û erxiwan tê, lê ji dest selwa ciwan tê, ew şepala şeng û şox. Temaşevanê ja, dibê xwîn ji dil coco rewan tê. Dibê xwîna dilê min weke cokê jê diherikê. Weke wextê ku em bêjin baran dibarê û av lev digihê hev, dibê cok, dibê şirik em bêjin birê dikevê. Dibê xwîna ji dilê min jî tê, eynî bi wî şeklî dibê co, dibê cok di dilê min de xwîn jê tê û wek eqîq û erxiwan tê. Dibê bi şeklekî sohr weke eqîq û em bêjin navê çîçekê erxiwan, dibê bi şeklê wa sohr ji dilê min tê. Lê ji dest selwa ciwan tê. Dibê ji ber wê ya ciwan, ji ber wê selwaya ciwan, selwa an jî selwî dibêjin dareke em bêjin cinsekî çamê ye, zirav û dirêj e, em bêjin şeklekî xweşik e. Ji ber wê dîsa di edebiyatê de, di edebiyata dîwanê de diya kevin de axlebe Bejn û bala dîlberê her şibandine dara selwiyê an jî ya ererê an jî ya eyzeran dibêjin. Dibê lê ji dest selwa ciwan tê. Ew ewa weke ewa weke dara selwiyê bejn û bala wê û ewa gênc ewa ciwan. Ew şepala şeng û şox dibê ew dîlbereke gelekî xweşik e û şox e em bêjin gelekî rind e delal e. Ew şepala şox û şeng e ka fira rom û fireng e. Dame ber cuhte xedeng e zalimê kuştin bidox. Temaşevan hêja, dibê ew şepala şox û şeng e. Gelekî em bêjin xweşik e, dîlberam gelekî spehî ye, gelekî nazdar e û dibê kafira romû fireng e. Em bêjin di vir de em bêjin dîlbera xwe şibandiye kafira rom û fireng. Di dîroka em bêjin dinyayê de belkî di dîroka îslamê de di dijminê alema îslamê hebûn Rom û Fireng bûn an jî em bêjin dewleta Rom ya Romî em bêjin her em bêjin di li dijî alema îslamê bûn ji ber wê yekê helbestvanê kevin yê em bêjin dîwanê yê edebiyata klasîk di Dîlbera xwe de, di meşûqa xwe de di taybetî her dîtine. Milekî wê gelekî xweşik e, em bêjin gelekî spehî ye û bi zêde nazenîn e û ji milekî ve jî a zalim e, a gelekî xedar e, a zalim e û em bêjin zilmê li wa dike, ti cara guh nade aşiqê xwe, rû nadê de. Ji ber wê yekê jî hem hejê dikin, hem bêyî wê nabe û hem jî gilî û gazinda jê dikin. Wî dî wextê wê dişibêne tiştê ne baş, axlebe jî dişibêne kafira an jî em bêjin Rom û Frenga. Ji ber wê kê gotiye kafira Rom û Frenga yanî Frengistanê alema Ewropî. Dame ber cuhte xedenga. Dibê em bêjin di cuht yanî di tîr jî li min xistine, cuhtek tîr li min xistiye û zalimê kuştin bidox. Dibe wê zalimê dîsa, weke me niha gotî, dibe wê zalimê e bi wa tîra, bi wa xedenga û bi wî doxî, bi wî cinihî ez kuştime, ez birime mîratê. Zalimê kuştim şepalê, nazikê qencê delalê, bûn hîcaba zilf û xalê, îdek û ala û tox. Bi temaşevanê ca bi zalimê kuştim şepalê. Weke niha jî me got helbestvanê kevin di yara xwe de di dîlbera xwe de di taybetî dîtine yek baş yek nebaş em karin bêjin. Mesela gotiye zalimê kuştim şepalê yanî em bêjin sinetê tezat her tişt em karin bêjin tê de heye. Hem gotiye zalim e em bêjin nebaşiyek û gotiye şepal e gelekî xweşik e. Zalimê kuştim şepalê dibê wê zalimê ez kuştim. Wê ya xweşik, wê zalima xweşik ez kuştime. Û nazikê qencê delalê, em bêjin nazik e, nazenîn e, gelekî spehî ye û qencê delalê. Di vir de jî gotiye qenc e, hem gotiye zalim e hem jî gotiye qenc e. Yanî em bêjin aşiq ew qehe jê dike ku çiqa nexweşiyeke wê hejê bê jî xwe jê nake, nikare jê bibûrê. Gotiye nazik e û qenc e û delal e, gelekî xweşik e. Bûn hîcaba zilf û xalê. Îdek û ala û tox. Gotiye îdek û ala û tox. Em bêjin îdek ji bo yê di wî wextê kevin de em karin bêjin weke etqiyekê weke em bêjin desmalekê li serê xwe girê didan û ala ji bo bayreqê ji bo alê dibêjin al ji bo bayreqê tê gotin û tox jî em bêjin di zemanê kevin de di zemanê berê de mîrê derekî ji bo em bêjin nîşana mîrîtiyê li ser aniya xwe li ser em bêjin desmala xwe em bêjin weke muhrekê dinivîsîn lê çêdikirin digotin wêrî jî tox dibê îdek û ala û tox bûne hîcaba zilf û xalê dibê ew ketine ber. Çavê wê de ketine ber rûyê wê de, min ji ber wê yekê ew rûyê xweşik, ew xet û xalê rûyê wê, min ew wecihê wê xweşik min nedî, ji ber wê jî gilî û gazindê xwe dikê. Netrik û tayên birêşî, ê dizêrîn pê ve wêşî, min difêrîs dîn dipêşî, mir wet û însafîyox. Temaşevanê ja dibê netrik û tayên birêşî. Bi ew ta ta û pûşî destmalê wê ew ê birêşî ku em bêjin weke piskul û ew pêve. Ê dizêrîn pêve wêşî. Dibê ew destmala xwe deynaye ber ser aniya xwe ser çavê xwe re deynaye û gotiye tişt ew pelikê weke bi zêr an jî yê zêrîn pêve weke weşiyê tir xwe pê de daleqandine. Bi ser wecihê wê de, bi ser aniya wê de hatine û dibê min di fêris din di pêşî. Dibê min di fêris di bavegî di li pêşiya wê dîtin û mirwet û însafî xwe. Dibê mirweta we, însafa we, em bêjin edaleta we tune ye. Va gotiye min di fêris dîtin. Ez ji va her du fêrisa em karin di şekla fêm bikin. Di edebiyata kevin de yê ku nahêlê em bêjin aşiq Dîlbera xwe yara xwe bibînê nahêlê herê cemê reqîb heye em karin bêjin ji ber reqîb gotiye û an jî ji ber her du çavê wê ku jê awra jê divedin awra didê aşiqê xwe nahêlê em bêjin li wecihê wê binerê ji ber wê yekê gotiye min di fêrîs dîn di pêşî ji bo wî çavê wê gotiye gotiye mirwet û însafa wê tune ye. Lew heriftim ez ji meylê şubhetê sehlê û seylê mihbet û eşqa dileylê Ez kirim yekser pilox. Temaşevanê hêja dibê lew heriftim ez ji meylê, ji meyla wê, ji eşqa wê, meyla min a li ser wê yarê, ez heriftim, ez em bêjin ketim, ez weke xwe tê ku dîwarek an jî axek an çiyayek biherifê bi ser hevdu de herê, gotî ez heriftim, ez ketim. Şubhetê sehlê û seylê. Weke em bêjin nuqtê ku ax bi ser derekê de diherifê an jî em bêjin ku baran dibarê û av dibê lehî çawa diherikê, dibêz weke wê sêhlê, weke wê lehiyê ez ez heriftim, ez ketim. Muhbet û eşqa di Leylê. Bi ew eşqa min e li ser Leylê, li ser Leylayê, li ser li ser dîlberê ez kirim yekser pilox. Dibê ez weke pizodekî agir ez ez lê kirim, ez kirime halekî xirab de, ez ez şewitandim. Di vir de gotiye mihbet û eşqa di Leylê. Leyl em karin bêjin sembolek e di edebiyata kurdî de û di edebiya edebiyata îslamî hemî de jî em karin bêjin. Weke ku hûn jî mesela wê her kes zanê Leyla û Mecnûn em bêjin hîkayeta wa mesela wa jî aniye bîra me. Weke hûn zanin di alema îslamê de Leyla û Mecnûn ji hev hez kirine û gelekî em bêjin pey hevdu ketine, lê belê li vê dinyayê negihane hev, nebûne em bêjin jin û mêrê hevdu. Ji ber wê yekê eşqa we gelekî meşhûr bûye û di nav helbestvan û şaîr û aşiqa de jî ev em bêjin gelekî meşhûr bûye, ew jî di her helbestê de, di her em bêjin berhemê de xwe dişibênine Mecnûn û Leyla. Îdî dibe ez jî weke Mecnûn ez li ser eşqa Leylayê, li ser eşqa dîlbera xwe ez bûme weke pisodekî agir. Dest nehêlim ez ji dînê, şubhê ferha dû şîrînê. Wer ji ber eşq û evînê min dirêçit ev kulox. Temaşevan hêja, dibê dest nehêlim ez ji dînê. Dibê ez ji dîtina Wê yarê ji dîtina dîlberê, ji dîtina yara xwe ez ti cara ez dûr nakevim, ez jê naqerim, şubhê Ferhad û Şîrînê. Li vê derê jî em mesela Ferhad û Şîrîn tê bîra, tê nê bîra me. Weke hûn jî zanin ev jî em bêjin ne weke Leyla û Mecnûn bê jî nêzîkî wê meşhûr bûye di nav helbestvanê Kurd û yê Îslamê de. Ew jî Ferhad Hez ji Şîrînê kiriye, mesela we aniye bîra me. Hez Şîrînê kiriye û nedanê de gotine divê tu vî çiyayê qul bikê, tu avê derxî heta em ji em li Şîrînê bidine te. Ji ber wê yekê Ferhad ji ber Şîrîna xwe, ji ber yara xwe, ji bo dîlbera xwe çiya qul kiriye. Li vê derê jî Melayê Cizîrî, Melayê Hêja xwe dişibêne Ferhad, dibê weke Ferhad çawa ji ji bo Şîrîna xwe çiya qul kiriye, ji bo ji ber wê bibînê. Ji bo dîtina wê bê çawa rihê xwe fida kiriye, dibê ez jî weke wê ez ê xwe fida bikim û ez ê wê bibînim înşellah. Dibê wer ji ber eşq û evînê min dirêçit ev kilox. Dibê ji ber eşq û evînê jî ji ber ez yara xwe bibînim, ez bigihime dîlbera xwe jî min serê xwe kiriye vê rê de. Dibê ez ji canê xwe ez bûrî me, ez ji rihê xwe bûrî me, min xwe fida kiriye. Sohbeta çerx û sematê Wek melê sedmubtelatê, zemzem û ava heyatê, mişterî sedşêx û şox. Temaşevanê hêja dibê sohbeta çerx û sematê, dibê em bêjin ehlê dinyayê û ehlê semayê yê ku em bêjin belkî erd û ezman hemî gihane hevdu û reqs û semayê dikin, civatê dikin û em bêjin ji xwe re direqisin û em bêjin keyfê dikin û dibê wek melê sedmubtela tê. Melayê Cizîrî rehma Xwedê lê bê li vê derê mexlasa xwe nasnavê xwe bikaraniye. Axlebe jî Melayê Cizîrî mexlasa xwe an mela an jî bi navê nîşanî di taliya helbestê de dibêjê, bikar tînê. Dibê wek melê sedmubtela tê. Dibê ez jî em mubtelayê vê sohbetê me, vê em bêjin dawetê me. Dibê û weke min jî sedmubtela tê. Ne ez tenê yê weke min jî bi seda bi hezara însan tê. Ne ez tenê me. Û dibê zemzem û ava heyatê. Dibê metaya me jî tişta ku em dixwin, tişta ku em lê mubtela bûne, em lê bûne miştirî jî zemzem û ava heyatê ye. Yanî ji ber ku em bêjin zemzem li vê dinyayê ava herî xweş e û ya ji bo ku em bêjin di cinetê de jî înşallah ava heyatê belkî ava Kewserê ku pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye em ê jê vexwin gotiye em talibê vê ne, em mişteriyê vê ne û gotiye mişterî sed şêx û şox. Mişteriyê wa jî ne însanê virdewê de ne, ne yê em bêjin bê qedr û qîmet in, yê şêx in, yê şox in, yê hêja û yê gelekî qameta wa, bejn û bala wa bilind mişteriyê vê sohbetê ne, yê vê semayê ne. Belê temaşevan hêja rehma Xwedê lê bê, Xwedê gelekî jê razî bê. Helbestvanê me, şaîrê me yê Kurd Melayê Cizîrî helbesteke gelekî xweşik ji me re nivîsiye. Helbestê hemî jî xweş in. Em em dixwazin bi izna Xwedê di di bernameyê pêş de jî, di bernameyê me yê werin de jî em ji helbestê ji we re bixwînin. Em îro gihane dawiya helbestê nemir. Heta bernameyeke dî em ê dîsa bi hev re min niha bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.